Li sinûrê qeza Şêxan roj bo rojê metirsiya zêdebûna tûşbûan bi vayrosê Korona di zêdebûnê de ye. Ava û li pê gotina Diktor Kerîm Rêveberê Sexlemiya Şêxan ku metirsiya zêdebûnê bi vayrosê Korona li Şêxan heye û heta niha 115 kes tûşî vayrosî bûyne û du kesan jî giyanê xwe ji dest dayne. Ema ez bi te ji van du sê roj ji taliyê dest pê bikim. Ji ber du kesa bi dîtina min wek karesateke du kes taybet êk ji wan genc bit giyanê xwe li dest det. Berî sê roja me çu haletê di mirinê nebûn lê pêr û duhînê du haletê hatine tomarkirin sinûrê qeza Şêxan. Ew jî wê wê tiştî diyar diket ke Rewşa saxlemî gelek xirabtir veçet. Hêvîdar in ji xelkê me pabend bin bi rênmayên tenduristî. Her sebaret egerên zêdebûna vayrosê korona li sinûrê Şêxan, Rêveberê Saxlemiya Şêxan dibêjit ku egerê serekî ew e ku xelk pêgîr nabite bi rênmayên saxlemiyê û dîsan behsa ew ê biryara hikûmeta herêmî jî kir ku her kesekî kemama bi kar nehîne dihête sizadanê bi 20,000 dînaran. Dîtina me biryareke baş bû derkeftî li vî wextî. Her çend e xelkê me berî niho pabend nebû bes niho mecbûr e pabend bit. Her kesî derkevit ji malê kema me girê det û destgûr kir destî da bit. Bi taybet kema me ji ber dê xwe parêzit û xelkê dî jî parêzit. Wekû tîmên me yên zêrevanî li hemû cihat dê mutabaa wan xelkê ken û heger hat û kesek neyî pabend bû dê rêkarên yasayî li dakin. Dê zanîn ku sinûrê Şêxan çendîn nehya û komelgeha û gundan bi xwe vedigirtin û dîsan li ser sinûrê parêzgeha Mûsil û Hewlêrê û Duhokê ye jî û ev çende jî bûye metirsiyeke mezin li ser xelkê vê qezayê ji bo zêdebûna tûşbûnî varosî lewra Rêveberiya Sexlemiya Şêxan daxwazî ji xelkê kir pêgiriyê bi rênmayên sexlemiyê da bihêne kirin da dûr bikevin ji evê vayrosî. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyaya Badînan, Şêxan.